ne? Ez dikarim wî ji vir derxim ji bo min pir giran e. Ez ê vêya hal bikim. Lê baldar be. Tawelê ji were dekeve xwarê. Tu dikarî stûyê xwe bişînî. Şewqeyê xwe dixwazî an naxwazî. Erê helbet ez dixwazim. Lê xuya ye ev xeterê ye. Laçikê wê jê neke. Hey xwedêyo, şewqeyê min. Avayê çê bû? Ez dixwazim wê bigirim. Were jê. Daketinek pir baş bû Cinderella. Niha bibêje ez çawa xuya dikim. Ev çi ye bagertê. Ditirsım. Ez ji dengên ewranên bruskan nefretê dikim. Ji kerema xwe re bike ku ev biqede. Tewş nepeyve ez nikarim rewşa hewayê biguherînim. Divê em bisekinin ku biqede. Hemû şeşiyên te re Cinderella. Ez nikarim zêdetir xwe li ber vê baranê bigirim. Nikarim bisekininim cîn? Ez dixwazim demek zûtir diya xwe bibînim. Te baş fehm kir? Tavilê aniha. Erê, here Pierre bibîne. Bila min bibe. Hadi. Baş e. Ma ez li vir bim. Erê ji kerema xwe re. Bila çav û guhê te lê be. Heke tiştekî pê bê xeberê bide min. Sozê bide ku tu yê ji vir nelivî cîn. Pierre bibînim ez ê vegerim. Bibêje bir emra sandwîçekî bihêlin. Oo. Aferin peç zarokê baş. Pierre. Pêç. New xwe hûn serketin. Cîn li viraye. Li binê darê ye. No, ne li viraya? Ha? Çiye? Divya ku li benda me ba. Ji bo ez te bibînim ez hatim. Wisa xuya ye ku bi tene serê xwe çiye. Divê em wê bibînim Pierre. Gerek vê daristanê pir nizanibe. Dibe ku li her derê be. Cinderella ez terî kandim. Tev nefikirî ku ji bo me vegere jî. Ez dixwazim bilezînim û ya ji diya xwe re bibêjim. Lê wê ku ji me re gotibû. Divya bû ez li bin darê li benda wê bûma. Çimkî ez niha jî ditirsim. Dibe ku ez wenda bibim. Tu çi dixwazî? Derkeve ji rêya min. Oo. Oo. Dayı. Hı? Ev çi ye? Aha, partiye keseydi. Aha, ev çene. Bir tane desture ku malbata kraliyete li verseydi bikin. Ne xwe Prens Charles li îro viraye. Xwedêyo we xewnekî. Ax te taliyê de me hevdî nas bikin. Kê got ku îro ji bo gerê rojeke ewrenge? Baran yek ji cilveyên xweza ye. Lê ev ji her kes re dilşadiyê tîne. Hem ji were hem ji me re majeste. Tu qala zewac maweca prens nakine wisa? Helbet ez qalaviya dikim. Eger prens wisa dewam bike û hemû şansê di destê xwe de jî nedîtî were. Rêvekî ku berek kîrojkan dide. Em li duan herin. Erê da! Ya. Cîn! Tu li ku yî? Em ê çawa şopayê bibînin? Hêvîdarim ku li hirç mirçekê rast nehatibe. Qala herçan neke Pierre. Ya rastçiye ku em lê bûn diviya bû em pir jê bi dûr nekhetane. Çima? Em jî dikarin wenda bibin. Lê me nikar bû bêhêştana ku ew here? Ez çi bikim? Cinderella. Cîn li ku Ez ye? ji li we Te ew digeriyam. dît. Min bişopînin ez reşanê we bidim. Cinderella bisekine tu yê jî herî wira wenda bibî li benda min be. Ez naxwazim tu bi tena herî wira. Dibe ku ew xetere be. Pierre, hevî derim ku ji nû vê karî beraber ser xwe. Hevî derim ku lê tiştekî ku em qeribin bikin tu ne ye? Hadi zarok no, wan bitirsînin. Hûn dikarin waya bikin. Erê ha eva, hûn xweş seyde bikin. Ev raviya gelekî kone ye. Tavla reviya çû. Lê li vira tibavek lîstikên din heye. Em hinekî bigerin ka em ê çi bibînin. Fikre qence. Ev dengê hewtina kûçikên sêdî kraliyetê be. Rêviyek. Oo.
لورا تشتك مزن هي تشارلز دبي كو هرچك به بجي حتى نهاس قد بيرجي هرچكي نهاتبو كامل نزيكي لي بكن ev çi ye? We biraçî dît. Divê ez wê xelas bikim, ne teqînin. Ew xwe min e. Bisekinin. Cîn, ma tu başî? كم هرم بنر حوجداريا الكاريا ما هيا Em ji bo te pir tirsiyan. هون ne tırsyan. ما تو حنك عندك. قلت قياس هرشك بم. هندك ما إيدي بقول ده انت قاعد بنا. تبلغ شقي من تتنج تشاوا ما تشبين نرجي. Aman ne xwe, her tiş derbas bû. Esper tırsyan. Ev berbat bu. Bana tevdek sucet diye Cinderella. Heke tülbin darê li benda me bana. Ez de qedexe dikim ku tu bivê dengî bi min re bipeyivî. Dibi ku tu ji wenda bibî Cinderella û bawer bike ez ê neketim nav hewla ku tu xelas bikim. Ev ne tiştekî pir xweş e. Cinderella bersivê ne demin? ما دبجي سندريلا Li halê kincê min binir. Ez ê neynim ku prens min bi vî halî bibîne. Ecele bike. Viya paqij bike. Ez qala viya ji diya xwe re bikim tu yê bibînî bi çitê serî te. جبوي حياتا خوافيت خطري وبردلا ويسا دستينا Wow! Acele bike. Ez cemmidim. Uzak min jî gelek bir çiye. Prens Charles. ناخو نافيتا سندريلا يا Tu prensî. û li ber şevqa rojê tu gelekî çileng xuyayî. اب حتى نها دين كتشكن كوميديا دي هري خوشك ابا باشه تشارلز İdem herin Ew nexewin mewne. Ew bi rastî jî Prens Charles e. Ava ye, li ber min sekinandiye. تداوي ده از نافيتا هين بو Ma te got prens? Li ku ye? Bersivê bi demin. Prens Charles ji vir e? Ez tu kesî nabînim? Tam li vira sekinandiye. û li hundirê çavê min dinêre. Eyn wek ku min xeyal kiribû. Lê ez dizanim ku rast e. Ah, جین ji bo ku dawiyê de me tu dît ez pir kêfxweş bûm. Her tiştî rêya xwe de ye. Na, tu li ku bûyî? Dîdîna min çi me qastirêj ajon? Ji ber ku baranê şopa te wenda kiribû. Bilezîne û min bi rehinda diya min. Ez pir bêtilim de mêşa wê hewayî nexweş tê. Belê ez benî. Tu dizanî ku îşev ji bo partiya me çi li xwe bikin. hûn ê pir xweşik bin. Ev rast e. Kincên xwe me bi xudan çêkirin ava ye. Çi karê wedî wan qusiman da heye he? Hûn qet nikarin wan xwe kin. Li min ji were gotibû ku ev baloyeke kostûman e ew ê pir bikêf be. Lê min ne gotibû qusiman li xwe bikin. Ji bo ku hûn balê bikişînin ez dixwazim hûn kincên xwe yê herî baş li xwe bikin. Prens dikare davetiya me qebûl bike. Gava ku herkes di nava qusiman tevş de piçûk bikeve, hûn dikarin ray bidin ku hûn liyaqîta Ez cene. niha fehm dikim. O tu dikarî vî xwe bikî Ez bi Cinderella. rastî jî dikarim van qosiman li xwe bikim. Na, ev ji bo ku ji mêvana re xîzmete bike ne li ciye. Ev partî ne li gorî te Cinderella. Li gorî keçikê min yê heqin. Belkî ji carek gidin. Xwarinên ku min sîparîş wan dabû te amade ne? Erê ez benî. Hı? Ah ma, ev nabe. Hı? Ev pir xerab e. چی دقەومە لورا؟ Majeste. İcar ev çi ye? Tu dibêjî qey tiştek ne li rê heye Charles اري بمجي وصعد هادي